دەم باش ji بۆنا هەر مرۆڤکی باش. نەخۆش جامێر بەvê biryara got Jeneral Mazlûm Ebdê dayî gelkî aciz bûne û gelkî qeherî da. Acizbûna wan û qehera wan jî çi ye? Ji ber ku keç û xortê li ber bûkaniyê û zavaniyê nema dayîk wan bin ax dikin bi destê xwe zarokê xwe. Ji ber ku teyara û bobavkirina teyara li ser Rojava ê werê qedexe kirin. Ji ber ku ti gotin û derfet ji wan re namînin ku çavê wan tim û dayîm çavê sêwiya bû digot nanina. Ji ber ku nemakarin bê zarokê xelkê ji malê xelkê direvînin. Ji ber wilo acizin, ji ber ku Rojava hêdî hêdî bi ser xêr û bereketê ve diçê û dirêya serketinê ve diçê. Baroşkê tişkî baş û xêrik ji vî welatê re nexwest. Got pişta van şaşa de xwedan xweyakirin qaşo biin û ew dilşewatê wê axîne. Heger hûn dilşewatê wê axê bûne û dilşewatê wî welatî bûne hûn ê li wî welatî bimane wê berevanî ji wê axê re bikire we baz nade û narevîn. Bêtirqê netevingê. û nahatin nabûn şilatî û şehad li welatê biyanî wexwe li daristana û li behra nada û wexwe nakir wê qa tehlûka mezin ku we nizanî bi kujan kêlîkê belema wê bin av bibe û hûn û zarokê xwe tev de hûn ê bixemxin. Hûn amade bûn xwe bavê ji nav hemû tiştî hûn û zarokê xwe tev de malbat bi wê belemê yan wan daristana hûn da bibin yan bin av bibin. Lê hûn ne amade bûn ku hûn gava şerefê bavêjin hûn berevaniyê ji axa xwe re bikin. Her û her hicetê we hene. Hûn karin bi aqlê însanê îrade sist bilîzin. Ê ku îrada wî kêm bê. Lê hûn tiştekî ji bîr dikin. Her yekî ku qedehek av ji vê şoreşê ve xwarî. Hûn bîr nabin ku wilo behweriya me bi şoreşa me heye ku me bavê ji nav agir em wilo behwer dikin ku em neşewt. Ku berê me bidin cehennemê wilo behweriya me bi şoreşa me heye ku ew cehenneme ji me re bibe bihişt. Vêce ji însanê îrade sist û mebde sist ê ku mebdeî wî sist. Ez ji wa re dibêjim. Ev havênê 14-15 sala ye ku ewt-ewta wan li pişta şaşa de. Te dît xeberek heye bê kûçik dirê û karwan dimeşê. Her û her ew ê bimînin li ser ewt-ewta xwe û gotinê xwe û bêbextiyê xwe û xiyaneta xwe û Rojava her û her ê bi ser keve. Silav û rêz li Rojava rengîn heta bi Şingala Delal û heta bi qendîla cihê şanaziyê û serbilindayiyê wez dibêjim pişta me bi şoreşa me qewîne, behweriya me bi şoreşa me tê, behweriya me bi Jeneralê Jeneralatê Jeneral Birêz Mazlûm Ebdê û hol hola Tawusî Meleka.